Li Efrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirin, talankirin, revandina welatiyên Kurd berdewam e. Herî dawiyê jî welatiyekî Kurd eva cara duwem e ji aliyê grûpên çekdar ve yên li Efrînê dimînin tê revandin, binpêkirin derheqê wî tên kirin. Cara duwem jî daxwaza zêdetirî 7 milyon lêreyên Sûrî beramberî serbestberdana wî hatiye kirin. Jêdereke taybet eşkere kir ku grûpeke çekdarên ku li Efrînê dimînin ku cil û bergên polîsên leşkerî li xwe kiribûn, biryareke sexte li gel wan hebû. Welatiyekî Kurd bi navê Newzad Ekrem Tobal, temen 37 salî, ji gundê Basûta şeva borî revandin, berev cihekî nediyar ve birin. Heman jêderê serbar kir ku Tobal ji berî sê rojan ve nû ji nexweşxaneyê derketiye ku beriya vê carê jî grûpeke din ya çekdarên rûnixumandî ew li gel kuramê wî Îvan Îdo Qaso di hevdeyê vê mehê de revandibûn û rastî lêdan û eşkenceyê hatibû, serbarî ku 300,000 lîreyên Sûrî bi zorê jê standibûn. Malbata Tobal berê xwe dana bingeha polîsên leşkerî li navenda bajarê Efrînê û pirsa kurê xwe kirin. Lê polîsên leşkerî yên navenda Efrînê tekez kirin ku navê Newzad Ekrem Tobal li ban wan tune ye û tu biryar derbarê wî tune ne û ne jî navê wî. Di heman rojê de û êvarî pêwendiyeke telefonî ji malbata Tobal re hat û grûpa ku Tobal revandiye vê carê daxwaza 16,000 dolarên Amerîkî kiriye beramberî serbestberdana wî. Gundê Basûta yê ser bi Efrînê ve ji aliyê çekdarên Firqeya El-Hemzat ve ya ser bi Tirkiye û hikûmeta Sûriyeyê demkî ve hatiye kontrolkirin û rêbendên wê li ser hemî rêyên ku têne gund hene. Ev ne cara yekem e û ne jî cara dawî ye ku welatiyên Kurd li Efrîna Rojavayê Kurdistanê rastî dizî û talankirin û revandin û binpêkirinan tên. Daxwaza fidye û pareyan beramberî serbestberdana wan tê kirin.